Dema we xweş bê zarokên xweşik û hêja ji bernameya Xalxalok em pêşberî we ne bi xelekeke nû ez û hevalên xwe yî biçûk. Bîner û zarokên hêja. Werin em ê bi hev re hînî elfebeya kurdî bibin, ne tenê elfebe her roha, hejmar, çalakî, çîrok û stranî jî. Destpêkê em ê wek herdem strana xwe yî hejmara bêjin. Yalla. A tîpa yan a hejmara her du jî dibe. Temam. A B C Ç D E Ê F G H I I J K L M N O P Q R S Ş T I U V W X Y Z Her bijî. Strana me gelekî xweş bû kî dizanê bê tîpa me yî beriya niha çi bû? Çi bû? Ge. Ge wek? Genim. Wek genim her bijî. Niha ez ê wêneyên xweşik pêş wekim. Kî dizanê bê bi çi wêne ye? Pîvaz. Ev pîvaz e. Ev çî ve ya? Hejîr. Hejîr e. Ev hejîr. Hejîr. Çi ye? Hejîr. Zevîn. Hejîr. Hejîr. Bêj. Hejîr. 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 Lewend. Hejîr. Hêjîr. Dema ku em dibêjin hêjîr, tîpa yekemîn ku deng tê me çi ye? He. He hêjîr. He hêjîr. Dengekî xweş? He. Hêjîr. He. Hêjîr. Her bijî ev hêjîr e. Wêneyek dil cem me heye. He hesp. He hesp. Çepkek xur ji alan re. Lewend ev çi ye? He hesp em dirin hesp em dirin ser hesp. Tu lê siwar hatiye? Yekî spî. Yekî spî. Ev çûlû gund ez lê hatim. Mîna qehweyî. Ew hesp ya ya ker e? Hesp e. Hesp e. Ka çepkek xwe cêr. He hesp. He hesp. He hesp. He hesp. He hesp. He hesp. Dema ku em dibêjin hesp dengê kîja tîpê dest pê He. He her bijî çepkek xurt ji we tevare. Çepka we bera xurt bi xurt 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 hawilo. Tiştekî di li cem me heye. Hinar. Naz ev çi ye? He hinar. Ev çi ye? He hinar. Zevîn. He hinar. Heyat. He hinar. Lewen. He hinar. He hinar. He Hinar. Kî ji we Ji hinara hez dike. Ez berî giştika hilda. Nazê, wa hûn giş hejê dikênî, ez jî jê hez dikim. Temam. He hinar. He hinar. He hinar. He hinar. Wê kî peyvekê bidimê ku bi tîpe he dest pê bikin. Yek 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 yek. Lewend, bêj. Çi? Peyvekê bidime ku bi tîpe he dest pê bike. Tîpe he tê de hebe. He. Ka heya bê bîra te mê herim ba zevîn. Temam. Zevîn çi? He hêlîn. He hêlîn çepkik xurt ji zevîn re. Kî dê? Ez. Bêj. He havîn. He havîn çepkik xurt ji nazê re. Kî di wê bêje? Ka bêj tu jî alan? He hêka. He hêk. Hêkê kelandî gelekî baş in dema ku mirov sibeha. Ez dixwim ez. Ma ana xwar. Te ana xwar gelekî baş e. Peyvek di ku bi tîpe he dest pê bike. Ka nazê tu bêj. Hingiv. Heyat. He hingiv. He hingiv. Hingiv jî gelekî baş çepkik xurt ji heyat re. A te hat bîra te peyva te. Kîja peyv bû? He, he, he çi? Te ana ji min re got, te ji bîra kir. Ka ev çi ye? Hesp. Ha hesp çepkik xwe ji lewandirin. Piştî ku me navê tîpê nas kir, kamê li teşeyê wê binerin. Ji xwe. Xetekî. Ka ez ê ji we re bêjim bê xet xet çawa yî, temam? Ev a mezin e û ev a biçûk e. A mezin em ê binerin bê çawa çê dibe. Bala xwe bidêne. Xêzkek rast û xêzkek rast û di navbera wê de jî xêzkek heye. Xêzkek biçûk heye temam. Xêzkek rast û xêzkek rast û navbera wê jî xêzkek biçûk heye. Ev a mezin e. Ev a çi ye? A mezin. He hesp. He hesp. He hingiv. He hingiv. He hêlîn. He hêlîn. He hinnar. He hinnar. Û ev tîpa he a a biçûk e. Ew jî xêzkek rast û wilo wek şematokê cê da dikeve. Temam? Xêzkek rast û wilo wek şematokê cê da dikeve. Em destê xwe di ser re bibin ji bo em zanin bêm çawa dinivîsînin. Temam. Ka vêna çêk? Xêzkek rast. Eywa. Daxin jî. Ew a biçûk e a mezin e? Ew a biçûk e. Ka vêna mezin jî çêk? Xêzkek rast. A din jî rast xetekê difirtêke. Her bijî ka ti jî heyata min ka ti jî. Xêzkekê cor daxin cêr. Eywa. Xêzkekê wilo. Ew a biçûk e a mezin e? A biçûk. A biçûk e. Vayek wa qelemê vay. Temam. De ka wê jî çê keçika min? Xêzkekê jêr daxin. Jêr. Xêzkek dijî daxin jê. Xêzkekê xor ort. Her bijî heyat. Em ê binerin bê em çawa xa destê xwe di ser bi. Yala a biçûk çê. Xetekê daxin jêr. Ê. A di wek şima togê jê. Ev a biçûk e a mezin e? A biçûk. Ka a mezin jî çê? Xêzkekê jor daxin jêr. Xêzkek din jî jor jî daxin jêr. Belê. Xêzkekê di ortê. Temam her bijî ka wilo ji bo hevalê te yê gul te jî temaşe dikin binerin. Xêzkekê ra xêzkekê rast dîs Ê. û xêzkekê biçûk di orta Ev wê a de. mezin e a biçûk e? A mezin. Kamê a biçûk jî çêkin? A biçûk xêzkekê Rast. Rast. Û dûra. Wek sematokê. Wek sematokê yî tamam. Ka tu jî zevîn? Xêzkek rast daxin jêr. Belê. Xêzkek din jî jor daxin jêr û xêzkek di ortê de çêkin. Ka a biçûk jî çê? A biçûk jî xêzkek rast daxin jêr û sematokek. Tîpa çi bû veya? He. He hesp. He hesp. He hinnar. He hinnar. He hingiv. He hingiv. Min ji wer karek xweş amede kiriye û hazir kiriye li ser van kaxeza. Min li vir rêzek tîp çêkiriye. E û ê û f û g û h û c. Li himber wêna her peyvek min her tîpek min peyvek çêkiriye. Lê win çawa bikin her tîpekê win ê bigihînin peyva wê yê rast. E kanî e di vir de? Ewr. Temam. Ê êvar. F firoke. G gul. Her bijî. H Hesp, ce, ce, cil. Her tîpek winê xêzkê rast bikişînin peyva wê rast. Temam? Temam. Ev jî karê xwe ser rast bikin. Zarokên hêja û delal. Em ê ji wir bînin qelema. Hûn şaş nebin. Na. Tamam. Diva bi wan xweşik çêkin. Bîner û zarokên hêja heta ku zarokên me karê xwe sererast bike me ji wer di dosya amade kiriye derbarê kundir. Ew fêkiyek çawa ye, di kîjan werzî de çêdibe û çawa tê çêkirin û xwarin, çi vîtamîn û mîneral tê de hene, çi sûda wê li ser bedena mirovan heye, Piştre em ê derbasî kolanan bibin hin pirsan derbarê kundir ji zaroka bikin. Gelo ew jê hez dikin û dixwin yan na? Hevalno, hevalên we yên kundir jî hene gelo? Em îro kundira nas bikin bê ka çima ew qas tên hezkirin. Kundirê kesk hene ên pirteqalî û gilover hene, yên şirîn û yên tehl hene. Kundirê kesk û dirêj ên dişibin xiyara hene, em îro qala wan bikin. Kundir sebzeyekî havînê ne. Vîtamîn C û vîtamîna A tê de hene û ji bo çavê me û parastina bedena me gelek baş in. Kundir ji bo masûlke û dilê me gelek baş in. Ji bo maade û roviyên me jî baş in. Kundir 90% ji avê ne û ji bo tenduristiya me ji bo vê yekê ewqas baş in. Em dikarin wan biqelînin û bi mast û sîr bixwin. Em dikarin bikelînin û em dikarin di nav seleteya de bixwin. Lê hinek ji wan tahl in ji bo wê dibe ku hinek ji me jê hez nekin. Kundir mixabin gelek zû xirabe dibin ji bo wê dema me anî malê divê zû bixwin. Kundir di nav tirşika da jî tê xwarin. Gelo tu jî jê hez dikî? Tu bi çi şewazî ji kundira hez dikî? Ez bi hatina we kêfxweş im qenata Jîn TV û ewel jî ez ê xwe ji we re bidim naskirin. Navê min Sîdar e, ji gundê Meşoqê me, temenê min 11 ye û refa şeşa me. Em ê ji we re behsa kundir bikin. Kundir ewel jî şiklê wê girover e û rengê wê pertuqalî ye û di dema havîna payîza de çêdibe. Û mirov ji xwe re bi xefîtî nayê xwarin. Ser wê erdê çêdibe û ji xwe re mirov dikine mireba û rastî jî vîtamîn A tê de heye ji nêrîna çav re gelekî baş e û vîtamîn C jî ji menaeta mirov re gelek baş e û gelek sûdê wê hene, yek jê rûyê mirov û yek jê ji enerjiya mirov re û tenduristî û ji nerîna çavê mirov re. Û ez jî gelekî ji kundir hez dikim, rastî mirebayê gelekî xweş e. Ez îro ji gundê Meşoqê me, navê min Roj e, temenê min deh e. Kundir gelkî xweş e, xwarina wê, xwarina wê, xwarina wê, xwarinê dê ho û tendirustiyê dê mirovan. Hêz, hêzê dê didin mirov. Navê min Pêla ye. Ez ji mirebba kundira hez dikim. Û û ez û ez di werzê payîzî de ye kundir û û ez ewil çê qet dikin û min dikelênin û û min dixwin taştiya û şîve. Navê min Jiyan e û emrê min deh e û refa çaram e. Û ez ji kundira hez dikim nava nava wa denike ne ez hej denike kundira dikim. Navê min Stêra ye, erefa siyê me emrê min dihe ku ku mirov dikarin kundir bikine şorbe û bişewênin. Û bikine firnê de. Û Tama kundira gelekî xweş e. Ez kundira hez dikim. Gulye beriya teraxim navê tel taca seraxim emrê xweş bû te feda kim çavê te ji rengê ezmana ji min re bêhn û dermana keçê ez nemirim saxim keçê ez nemirim saxim. Bînerên me hêja û delal, piştî ku me li her du dosyê xwe temaşe kir niha me vegerin nav zarokên xwe bê çawa karê xwe serrast kirine. Kê ji wiha xelas kirî bi dawî kirî? Ka her yek wê bê cemê û rajê kaxeza xwe yek yek veger cê xwe la. Wer nazê cemê wer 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 tu wer. Em ê bêjin bê te çawa kiriye temam. Te çawa kir li vir nazê ka bêj? Me e giyandiye e. E. Êm giyandî ê, ge giyandî ge, hem Fe. Fem giyandî Fe. Giyandî. Her bijî. He. Hem giyandî, cem giyandî. Çepkik xurt ji nazê re. Her cem, her cî xwe. Wer cem me. Te çi kiriye? Ka ji min re bêj bê te çi kiriye. Yalla. Te e giyandiye. E. E. Û ê. Ê giyandî ê. Û fe. Fe giyandî fe. Û ge. Gem giyandî ge. Û he. Hem giyandî he. Û ce. Cem giyandî ce. Ka çepkek xur jêr lêxin. Ka wer tu jî cem heyat. Yalla yalla xurt xurt baz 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 baz. Hevalê te te nerbî ka te çawa karê xwe ser rast kirî. Yalla. E gihandî em, ê gihandî ê, fe gihandî fe, ge gihandî ge, he gihandî he, ce gihandî ce. Çepkek xurç heyat rijî ka wer zevîn cem me. Ka bê zevîn karê xwe çawa kirî wê ji hevalê xwe re bêje. Yalla. M e giyandî ewr. Ah wilo keçika min ji bo ew ji te bi mer. M e giyandî. Ewr. E ewr. Û ê êvar. Her bijî. Û fe firoke. Her bijî. Û ge gul. Her bijî. Û he hesp. Û cem giyandî cem. Çepkik xurt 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 zevîr re. Kî ma niha cemê ka wer baz cemê. Mamoste. Ha hebîbî. Tîpa tîpa sifir. He. Ana bes nixelasin dûrekê. Ka te çawa karê Me xwe ser e giyandî e. E? Û me ê giyandî ê, me fe giyandî fe. Belê. Ge. Û me ge giyandî ge. Her bijî. Û he. Û me he giyandî he. Û ce. Û me ce giyandî ce. Çepkik xurt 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 xurt. Em strana xwe bêjin? A B C Ç D E I F G H I I J K L M N O P Q R S Ş T I U V W X Y Z Lîstikek xweş li cem min im. Wê di do bên cem min, di do tenê. Di do tenê. Ev çi tîpi ve ya? Ez ê tîpa hema ka rast bik bavê ji erdê. Em ê ana bi pêşbirkekê bilîzin. Pêşgirkek xweşik. Ev jî. Ev tîpana hemî em hînî wa bûne. Em ê bala xwe bidin, bala xwe bidin zevîn û kî û naz. Tîpa ku ez bêjim bê wê kî berî kê ra jî. Temam hûn serê xwe li hev nexin. Temam. Yalla. Tîpa de dest. Her bijî çevk xur zevîn re. Nazê veger cê xwe. Nazê veger cê xwe. Temam. Na vêna deyn vir. Temam. Wê kî ka lewen tu jî herba zevîn. Yalla lewen de lewen bişecayîn yalla de. Na veger veger tu veger cê xwe lawkêm ê te tu veger her carê wê di do bin. Ê go bi ser keve wê bimîne ê go bin keve wê veger ser masa xwe rûnê. Tîpa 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 be min negotî hîna min negotî min negotî min negotî hîna. Heya min bi dawî kir divê win xwe bavêjênê. Tîpa a av. Her veger cê xwe. Ka tu pêr dakev yalla. Tîpa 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 Ê êvar, ê êvar, ê ê Kî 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 Ka tu jî veger heyat Kî ma pêr daneketiye Ka tu jî her lewendire Yala min ê bê kî bi dawî dimîne û bi ser dikeve Tîpa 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 Ge gul Ka ga gul Win her du jî bin ketin. Na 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 çû. Deyn cê berê win her du bin ketin. Ji ber ku we hiştibû tîpa he. Na te ra nehiştibû vêna lawkêm. Ka her du vegerin. Her du vegerin. Ka her du vegerin vegerin vegerin. Nazê ka nazê derkev. Ka heyat 20 pêr derkev. Eveya ana bi kî bi dawî ana raje tîpê. Tema. Tîpa tîpa tîpa. Ge gul. Hêê! Kê rahiştê? Nazê Heyat rahiştê. Ka werin cem min. Kî bi ser ket? Heyat. Heya tu bi ser vê lîstokê bi ser ket. Ka veger cê xwe keçika min. Ka me çepkek xur cêr lêxin. Ev tîpa çi bû? Ge. Ge çi? Ge gul. Ge gul. Ka me vegerin cê xwe keçika min. Em dî strana xwe bi dawî bikin ji ber ku em gihiştin dawiya xeleka xwe. Yala. A B C Ç D E I F G H I I J K L M N O P Q R S Ş T I U V W X Y Z. Bi dawiya stranê em gihiştên dawiya xeleka xwe. Heta xelekeke nû bi wane û çalakî û lîstokek nû win bimînin di xêr û xweşiyê de.